Û silav û rêzên me ji wan girtîgeha re heye. Ew ew ê ka ketîne ber girava birçîbûnê ka va 27 roja ketîne girava birçîbûnê ka berxwedaniyekê dikir li wan heps û zîndana de. Yanî îro em jî li vî milî milê Şingalê wek kete 22 roja em berxwedaniyekê dikin, 23 roja em berxwedaniyekê dikin. Heka em vî miletî wek Em nehêlin pîlanê ê dijmin ser vî miletî bidine meşandin. Ma îro dem dema azadiyê ye a miletê Kurd ka dengê xwe dengê xwe hilînê, dengê xwe raka haka dijmin dijminê hezarê sala haka dijî dijî vî zimanê Kurdî haka wek yanî êş û zehmetekê Ser vî miletî dema şandin çêr zîndana da ewa Lelya Govend ew doh xwest berî çend roja ser televîzyonê azadî azadiya miletê Şingalê xwest xweseriya a meclisa a Şingalê xwest yanî wisa wî dijminê hovana dest li ser kirin û ceza wisa ceza ceza cezayê wê danîn. Lê ma em yanî weka miletê Şingal em jî wê ber tekoş em ê tekoşînê bikin. Silav û rêzê dima ji wan wan girtîgeha wan zîndana ji vê dirê heta bi Îmraliyê ba heta Serok Apo re heyna. Silav û rêzên me jî re heyna, em ê li ber xwe bidin û em dest ji dijmin re danayîn, em ê vê tekoşînê azad tekoşînê berdewam bikin. Heman çerçevê de ye. Yanî em yanî yanî dijî pîlanên qirêj em li vê derê em tekoşînê bikin, em tekoşînê bikin, em piştgiriya wan dikin. Ev tekoşîn hemû pêkve girêdaye. Heke ew nebin em nînin, heke em nebin ew jî nînin. Yanî hemû pêkve girêdaye. Yanî bila dijmin ji baş zanibê. Em destek ji tekoşînê bernadin û em ê li pî fikrê azadiyê bin û em ê li ser fikrê ê Rêber Apo bin. Em ê tekoşîna xwe berdewam bikin. Yanî çi dibê bila bê. Ve hezarê sala hezarê sala ev dijmin vê ser me dimeşînê em ji kê tekoşîna xwe ber. Yanî Leyla Govan karek tekoşîneka tekoşînek û berxwedaniye kir. Heke 200 roj jî kete girava birçîbûnê, azadiya milet xwestina ser mesleha xwe şexsî, yanî wek piştgiriya miletê xwe girt, azadiya miletê xwe xwest. Ew siyasetmedar siyasetmedarê dike azadiya milet bixwazin meeridî girtinê ne, yanî dijmin naxwazê li ser piyê xwe biseknê, naxwazê ew milet li ser piya biseknê. Lê mixabin haka yanî yanî ew ew yanî dijminê hovana ê qirêj nahê naxwazê ka miletek jiyaneke azad jiyaneke azad li ser axa xwe derbas bike, ser erdê xwe derbas bike, li nêv miletê xwe derbas bike. Nahêlê siyasetmedar bi hêz bibin, bi qewet bibin. Lê ma em Wek piştgiriya wan mê bikin miletê Şingal û em ê li pişt wan bisekin wek tekoşîna azad em ê ber xwe bidin. Şermezarê dikin wan wê girtina hovana ka yanî siyasetmedarekî ka bivê xwe bi rê ve be miletê xwe bi rê ve be miletê xwe ser piya bide sekinandin. Dema ev yanî ev sîstemê ê dijmin e dijmin dijmin Yanî dijminekî qirêj a. Yanî mirov çi bîjê kêm a. Her wê dijî van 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 planêt qirêj li ber xwe bidin. Yanî heke li ber xwe nedan ew miletê miletê Kurd wê tune ça wê wê yanî ew dixwazê miletê Kurd bike perçe perçe. Dê mixabin ew siyasetmedarê siyasetmedarê ke dibîjin siyasetmedarê Kurdayna em weke Mala Berzanî Yanî mil daya dijminê Kurd, dijminê asasa Kurd dikeve hezar salî, hezarê sala pîlana pîlanêt qirêjî ser vî miletî dema şandin û vî miletî perçe perçe dike. Îro ser mesleha xwe şexsî ser madê miletê Kurd daye firotin. Miletê Kurd ber çava re derbas kiriye. Miletê Kurd yanî bînê yanî naxwazê yanî nabînê ke miletê Kurd Wek mirovanî, wek wek azadiyekê jiyanekê bi rê ve be ser mesleha malbatî ya şexsî bes. Wela banga me ji ber piştgiriya azadiyê a. Di van heps û zîndana de her miletê ê xwedan xîret ê xwedan yanî ê wijdan li bal hebê piştgiriya piştgiriya a van heps û zîndana bika û rabête ser xwe dem dema azadiyê ya belê xwe yanî ka em wek milet wek miletê êzidî miletê kurd yanî zimanê kurdî heka em siyasetmedarê xwe em xweyî dernekevin Em li em li erdê xwe xweyî dernakevin, em li axa xwe xweyî dernakevin, em yanî em li zarokê xwe xweyî dernakevin. Yanî ew yanî wek bîmeta dewleta Tirkî heke van siyasetmedara ev hezara tavîne zîndana ew neheqiya û şoxleke na yanî şoxleke batil e û şoxlekî dijî însaniyê ye.